Li ser vê mijarê me mêvendariya mamoste Ednan Mustafa endamê Desteya Rawêjkariya Partiya Demokrat a Kurdistan Sûriye kiriye ta ku bi xwe bêhtir ronahiyê bixê ser binpêkirinên grûpên çekdar Efrîna Rojavayê Kurdistanê di çend rojên borî de. Mamoste tu xêr hatî beriya hemû tiştekî. Dixwazim destpêkê de tu ronahiyê bixê ser binpêkirinên dermafê welatiyên Efrînê de di dema çend rojên borî de çi binpêkirin hatine encamdan. Rêz û silav ji te re û ji karmendên ARK'ê re û ji temaşevan û guhdaran re. Gelek spas. Bi rastî di demekê de wexta ne gotin Heyet Tehrîr Şam hatiye Efrînê û ev grûpê çekdar derketine wan û yanî tev grûpê Hemzat û Emşat Feyleq Şam ji Efrînê derxistin çîçek li hidûek nisbî çêbî wek halekî sahî ne musteqir bî lê rehetî gidan miletê mentiqê Alemê ku belkî yanî çîçik li xwe vegerin, ev karê dikirin kêm bibin derbin lê heqîqet ne we bû. Destpêkê we kirin ji ber ji xwe re kanibin hadnak şe'bî çêkin, kanibin milet bi ser xwe ve birin lê her neskinî tek re dest pê kirî ev ev henan ji qenterê we tê girtin. Bi rastî yanî kes nizane sebê çi çûn ji malê ema rakirin û birin yanî. Tu ne girêdiya tu partiya bî ne ji ber cîranê min in qentere ziwana nas dikim xalanê min in yanî. Belê. Û ew kesê emara ew jî wî nahiya me bete. Xêrî wan jî tiştê aniha tev zêde rûy dayî ev birîna dara ye, çilma beta ye. Belkî min ji te re bi rê kirin ê mabeta ji te derxistin yê 40 sînka ye li şera ye li pî ew ê basîvanê wî dernaye eşkere yanî berê hencara bi şev diçûn dibirîn ana bi rû eşkere derin dibirin û rûyê 4-5 makîne şahîna bi rê dixin dibin li îska û derbas Idlibê dikin ji ber tonê ezinga îro min pirsiya ku ji 130 dolarî de heye heta bi 180 dolarî derê gur yê hişk bin yan ter bin û piraniya wan yê ter in ji ber darê yanî bi mûsim dibirin. Darê zeytûna. Darê zeytûna çi gûz in, çi beîv in, çi mişmiş in yanî her darekê dibirin. Ve li pî meydana jî dest pê kirine birînê dara bi îcar ne hûnin ji bo bifirûşin ji bo dikin komir. Aniha belkî bi du sed cî Li pî meydana gî wek em me bi Efrînî digotin hucaq hucaqê komirê çêkirine tê de komirê çêdikin û difiroşin derdixin cê nîzam jî û derdixin piyê Idlibê jî. Yanî mesele her û li Efrînê darbirîn bûye tiştê sereke. Yanî girtin belkî kêm bûye. Bes ji ber yanî her û wextê tûnik êzing derin di rokê de 10 tûna dibirin ji girtinê merîkî karlitir derdikeve. Zanî yanî karê wanan di wê de bêtir e. Ji ber wê ana yanî bes evana vê darna yanî wextê dibirin va darna ma wana zeytûn dixwarin, wana beîd dixwarin, wan gwîz dixwarin çira dijmantiyê xwe bi vê dara re yanî ke eno bi tabietî Efrîn re şer dikin. Veger me destpêka gotina te yanî wata gotina te niha Heyet Tehrîr Şam ew bi xwe serpereştiya binpêkirinan li Efrînê dike li gorî te daxuya kirin. Wek dibêjin ala esas gotin Heyet Tehrîr Şam kişî û ana sê feyleq tekra bi navê Ceyş el Wetenî ino yanî tînin ser hev de lê xuya ye na nekişiye. Di xefa de mane ewana serpiriştiya li tev yanî yê Hemzat bîne li tev yê Emşat bîne cilê wan li xwe kirin li tev wan bîne yanî wek me bîstî dibên dor 600 çekdarî wana mayî li tev wana bîne bi cilê wan. Bes ka heta çi watayê yanî tê gumankirin rast e yan na ev gotin heye. Yanî binpêkirin her neskinîn û her berdewam in birînê dara. Îca tiştên niha ecer dest pê kirine. Taban berî vê gotin belkî heşt dehe îctîmaat ê qiyadê fesaîla gîl Tirkiyê kom dibîn. Ala esas tiştin derxistin dibê hikûmê li mueqetê vegerê ev menatiq muherrera. Dibê ev çekdar ji nav gunda derkevin, ji bajara derkevin. Yani tiştin ana kî ew kirin derkirin lê xuyayê bi cida nebî. Bes bi çîçik kêm bûye yani mezahir museleha li gunda ew wekê berê li nav Efrînê kêm bûye bes hîn mayî ye. Hîn wek berê ye, miqerratê xwe wek berê ne digotin miqerrat dibê Baş e mamoste Ednan diziya ser diziya malan girtina ser malan ew hîna bibêjin Berbelave yan kêm bûye ev yek ya duê jî vegera derbiderkiriyên Efrînê hîna berdewam e yan. Derbasbûna Heyet Tehrîr Şam bandor lê kiriye. Na, veger her berdewam e. Yanî ê konê vegerê vedigerê. Bes bi şekilkî kêm û dizî ne wek berê. Yanî berê pêlek vegerê xweş çêbû. Bes ana kêm vedigerin. Ji ber tedî dîsa rewşê yanî heta ê yekê vegerê ji ber va ev tehdîdatê Tirkiyê li ser Şehba û li ser Rifat û dera yanî kêm bûye rêk nemaye. Yanî niha kes nikare xwe li xeteriyê xê here Til Rifat û here ji ber yanî şerekî din li ser rê ye li Til Rifat wirna nikarin derbas bin yanî rê qut in gi milet vegerê bes tiştê teze dest pê kirine ana Lîcan çêkirine ji mecalis mehelliyê mal bi mal digerin xwediyê xwenî kî ye kî di vê xwenî de ye yanî wek tescîlê mesaha di gûna nîzam de çawa dikirin bi we tûnî dest pê kirine taban xwedî navî malê î esasî dibin û kî di wa hewşê de ana kî ketî wa xwenî aya eceb ev navê niha ketine wa hewşina êkê wan nav na ser wan tesbît bikin. Yan êkê ji bo xwedan vegerî jê re vegerînin. Ji ber mentiqê Efrîn yanî wextê berî vê te dî mustenedat dixwastin diguherin ji Helebê ka ewra ka hûn ev hewş aya a te ya na. Hîro li gunda ew tişt tune bû yanî xanî yekê xanî xwe digirt terxîs û û belediyê û der tune bû. Xanîya xwe lê dikir digirt. Îro evê hew ewraqna ji kubînê ana wextê te jî ev xaniyê filan ye û filan kes tê de ye. Ev xaniyê filan ye filan yanî gî va tescîlê taliyê va tescîlê çi ye heta li ser milka dest li Efrînê yimkin temam kirin li pê Bosûtê li pê Maratê li pê her derekê ana dest bi va karî kirin bes muxrecatê va karî wê çi bin heta ku tesîrê bike li li ser rewşê xelkê ew va xanî nimûne yek net xaniyê xwe de derketiye li Şehba Yekî ji Ğûta dixênido yanî eceb wa xanî wayî li Şehba wêkî li ser wayî Ğûta tesbît bikin yan na. Yanî ev pirsgirêkek teze hatî çêkirin ji ber û heta bi niha jî hikûmet tedî tune ye yanî qanûn tune ye. Ana teswîr dikin tekra mentiqê heta bi siwar fedaiye dibin hudûdê gunda teyîn dikin û her gundek wek xerîta jêr çêdikin derdikin eceb ev jî Sedem çi ye? Ji ber fesaîl eceb xwe bi xwe li hev nexin menatiq nufûzê xwe werin nas kirin ji ve hudûdî xwe heta ku ye. Ji ber her fesîla ku hîn li gundikê yanî erê gotin em em ê sê feyleqa çêkin bes hîn ceyş el wetenî bi ti qanûnî û ne hikûmê el mueqetê û ne îtîlaf yanî me ti jê nebîstî. Yanî mesûliya Efrîn ku de derê hîn heta bi niha milet nizane bi rastî nizane ku de derê. Spas ji bo mamosta Ednan Mistefa endamê Desteya Rawêjkariya Partiya Demokrata Kurdistan Sûriye ku tu me re bûyî gelek spas mamosta.